Belê temaşevan hêja di roja şemiyê de nehê Temûzê nehê meha bê Nûneretiya Ewropa ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê wê çalakiyekê li bajarê Dortmund yê Almanyayê lê dar bixe. Ew çalakî jî ji bo şermezarkirina komkujiya Kobanê û Amûdê ye. Her wiha ji bo piştgiriya girtiyên di zindanên PYD'ê de ye. Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê Nûneretiya Ewropayê jî di daxuyaniyekê de bang li revenda Sûrî bi giştî û ya Kurdî bi taybetî yên li Almanyayê dike ku di wê çalakiyê de, di wê mangirtinê de beşdar bibe. Ji bo zanyariyên bêhtir li ser amadekariyên wê çalakiyê niha bi me re ye Merwan Silêman, endamê Nûneretiya Ewropa ya ENKS'ê ku ew jî ji Almanya li ser Skype'ê tevlî bultena me dibe. Mamoste Merwan dema te baş be. Mamoste Merwan nehê meha bê hûn ê çalakiya xwe li dar bixin. Gelo ta niha we çi amadekarî kiriye ji bo çalakiya we? Belê gelek spas ji we re. Serçava. Bo ev derfet da me ku em biştexilin ser vê çalakiya henakê. Belê. Bi rastî beriya demekê me civîneke xwe li vê dirê li Elmanya me kir wek nûnertiya mumesiliya Ewropa û me tê de biryar stand ku no em çalakîkê bikin dijî va siyasetê ku têne kirin di roja nehê meha hefta de. Ev siyasetê PYD'yî ku têne kirin bi rastî dijî miletê me, dijî qiyadatê me ê meclisê bi şiklekî am ku têne girtin û di vê dema dawî de yanî gelek qiyadatê me hatine girtin wekî Enwer Naso, wekî Ebdîlah El Ocê ê ku hate berdan, wekî Ebdilkerîm Mihemed, wekî Ebdirehman Apo ê ku ev zêdeyî du meha hatiye girtin û hîn di hepsê PYD'ê de ye. Fa ev çalakiya ku em bikin di roja nehê mehê de bi rastî daxwaziyê me ku nû yek jê ev kesê girtî li ba PYD'ê werine berdan û azad bibin. Ev yek jê ya di duwa bi rastî me dixwest ku nû em bîranîna komkujiya Amûdê û bîranîna komkujiya Kobanê jî em bîr bênin. Ji ber ku ev demek li ser vê komkujiya Henakê re çûye û hetanî wek roja îro ti tehqîq tê de nehatiye kirin û ti zelalbûn tê de nehatiye kirin bê kî mucrim e, kî ev cerîmeta Henakê kiriye divê werê muhasebekirin. Lê bi rastî ev sultatê emrulwaqa ê ku li welat îdara mentiqê dikin hetanî wek roja îro li ser vê komkujiya Henakê her duka jî nesekinîne. Ji ber vê yekê jî bi rastî me dixwest ku em bîranînekê çêbikin roja nehê mehê ji bo nî va her sê tişta. Yek jê wek me gotî ji bo nî kesê ku hatine îtîqalkirin di hepsê PYD'ê de, ya dîtir ji bo komkujiya Amûdê, ya dîtir ji bo komkujiya Kobanê bîranînê wan nake. Fa ji wî hingayê ve heta anî wek roja îro bi rastî em jî di ber de dixebitin. Belê. Wek li Almanya jî û seranserî bajarê Almanya hemûkî jî em di ber de dixebitin ji bo em yanî milet alîkar bê bi me re di vî aliyê henakê de bi rastî em li deriya dixin, em elbetî alemê dikin di vî aliyê henakê de bo em karibin kesê xwe derbixênin ji bo bîranînekê, ji bo vî tiştê hena, ji bo dextek li PYD'ê werê. Got nû em karibin di vî aliyê henakê de hinekî gavina pêşdetir de bavêjin ji ber heger ne bi dextekê di li PYD'ê werê bi rastî ber bi ti gava nayê. Ji ber vê yekê jî heta nî wek roja îro me wek bas me girtina û me elmetî miletê xwe kiriya wê gelek basê me ji aliyê hemû bajarê Elmanya jî derbikevin û roja nehê mehê em hêviya me heye got nû Miletekî yanî tecemuak baş û gelek milet li wê dirê bigihê hevdû ji bo va bîranînê henakê. Heta nî wek roja îro jî bi rastî wek me wek mesrehekê me hazir kiriye jê re ji bo roja nehê mehê ku tê de amade bê ji bo mesela vê bîranîna henakê ji bo mesela Milet her kesekî karibê dengê xwe di vê bîranîna henakê de bidê, çi partî bin çi munezematê însanî bin ku karibin dengê xwe bigihênin vî miletê ku kom bibe di roja nehê mehê de. Belê mamoste we cih destnîşan kiriye bajarê Dortmund. Ji ber çi çi taybetmendiya vî bajarî heye? Gelo tu avahiyên rêxistinê navdewletî lê heye? Bi rastî yanî roja ku nehê mehê. Belê. Em wê çalakiya henakê bikin. Bi rastî me dixwest ku li Berlînê bê wele li bajarnî dîtir bê. Lê ev du çalakî li dûv hevdû li Berlînê çêbûn. Wek Parlemanê Almanî wek cihê merkezê qerarê bi rastî di wir de jî çêbûne. Lê di vî aliyê henakê de me wek yanî dixwest ku li bajarekî dî jî çêbibê. Û bi taybet miletê me di wî wîlayeta Almanî de jî geleka bi rastî me nedixwest ku em miletê xwe jî bi vî aliyê henakê de bitehebênin. Ji ber vê yekê jî ev du çalakî li Berlînê çêbûn. Me got, me got bera ev çalakiya me yê dîtir li bajarekî dîtir bê ji bo wek bîranînê û bajarê Dortmundê jî wek di wê wîlayetekê de ya ew wîlayeta henakê bi rastî miletê me yê Kurd pir tê de zehf e ji ber vê yekê jî me ew mentiqe îxtiyar kiriye. Belê mamoste Merwan we kê ve xwendî kiriye ji aliyê rêxistinên mafên mirovan, ji aliyê kesayetî, partiyên Almanî we kê ve xwendî kiriye? Bi rastî me di vî aliyê henakê de wek me ilmetî hemû munezematê hiqûqil însan û henakê kiriye. Kesê ku îhtîmamê bi vî tiştê henakê dike, çi kesê ku îhtîmamê bi girtiya henakê dike, me ilmetî û henakê kiriye û wê çalakîka bi vî rengê henakê çêbibe û em jî dixwazin ji miletê xwe û ji wan munezematê însanî di xîlala tilfizyona we re jî em dixwazin dengê xwe bigihêne alemê ku û em ê vê çalakiya henakê bikin û em hêvî ne ku û her kesê ku Doza azadiya mileta dike, doza azadiya kesan dike, ê ku di hepsa de ne, ê ku di muteqelata de ne, ê ku bi zorê huriyeta wan nake hatiye girtin, ku piştgirtiya me bikin di vê roja henakê de, ku em karibin dextekê li PYD'ê bikin, ku ev kesê me yî ku niha îro di zindanê wan nake de ne werine berdan. Belê Mamoste Merwan Silêman, endamê Nûneratiya Ewropa ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê gelekî spas ku tu ji Almanya li gel me bû. Gelekî spas.